Me ravane çiştak tenê herî işke biringe her sal cel bû tirba dora diyariyekî cel. Her sal zeviyên gundewarê Kobanê bilind e, lê îsal ji ber sedemên nebûna baranê tevahiya zeviyan hişk û zuha ne. Temaşevanên hêja em îro li gundê Minazê yê rojavayî bajarê Kobanê ne. Xelkên vê derê gundiyên ku debara jiyana xwe ji vê axê digirin sûdeke mezin jê digirin, îsal neçar mane sedemê wê jî nebûna baranê bû. Ke erdî eşkî biringe û îsal keşto bibe, keşto milet îş bibe, keşto debra xwe bibe. Erd eşk bîye û ca binekî hîçiya ke nebî eşk bîye. Û wekû ku tê zanîn jî dayik jî dayika kedkar kedeke xwe yê mezin di çandinî de heye. Niha yek ji dayikên gundê Minazê bi me re ye em ê bizanibin ka çi zehmetiyan jiyan dikin û îsal jî wê debara wan bi çi rengî be. Yadê îsal bi çi rengî ye mûsima we, baran tune bû, çiqas zehmetî we jiyan kirin? Wela zehmetî pir e, baran nebare, îşeta me jî li ser van erdan e, li ser çandinî ye. Û îsal tiştek nebariya, erdî işk e, mûsim nebû û halî me yî xerab e, ma em kê îşeta me bi çi bibe, em jî teslîme Rebbê jor dikin. Erdê me avî jî hene û bejî jî hene, em dixwazin çikî mazot jî erzan bibe ku milet pê îşeta xwe bike, genim e, ku nîsk e, bîne ew ê ku bîstana ser biçînê, îşetê me nî xerab e. Yanî em dixwazin çikî mazot jî erzan bibe. Yadê dayîk çiqasa keda xwe di nav van erdan de heye? Pir e gedî dayîk keda xwe pir e di nêv erdan de û pir jî diweste vî tabî dibînin zek dikin, derman dikin, çandinî toxim biha ye û mûsim jî tune bû û gî heyrandin e tu zanî. Îsal xerab hat. Yanî bû bû çar sal e em çandinê erê na emrî min 75 sal in. Va ku min xwe zanibû nizanibû em wanê ew dikin ti sal wanê xerab natin. Na çend baran e hindik erê na baran tew zat hê bolan nagirê. Baran tune. Ser erdan e û ser bîstanan e.